Ew rêwî ne, rêwiyên rêya zor. Ew çeleng û meşvanên rêya heqîqetê ne. Ew di kelaha berxwedanê de dengê tevahî jinên tekoşer in. Şehadet rastiya heyîna nirxên gelan e. Kesayetên ku xwe di oxira welat û hebûna nasnameyê de feda bikin, Ev in yê di vê sedsala me îro de bibin bîra civaka azad. Ew jinên ku em behsa wan dikin, her yek ji wan xwedî çîroka berxwedanê ye, xwedî jiyaneke bi evîniya Mem û Zînan, Dervêş û Edûleyan ve tem mijandiye.